Du êvarê me bîst Generalê Îranî yanî Serokê Supayê Pasdaran ya Îranê Îsmaîlê Kaanî hatiye Hewlêrê û çû Serî Reşê. Îro serê sibê jî hê çûk şiyar nebûbûn. Mektûbekî, nameyekî Kak Mesûd Barzanî li ser înternetê hat bilavkirin ku di mektûbê de dibêje ew yanî Kak Mesûd wê însiyatîfekî nû pêşkeş bike ji bo damezrandina hikûmeta Iraqê. Ê însiyatîf hatibû pêşxistin, îtîfaqek çêbibû, îtîfaqa Barzanî, Halbûsî û Muqteda El Sadr. Yanî şîeyên Korfezî, şîeyên Kendavê. Bi sponsora welatên Kendavê bi taybetî jî Îmarata Erebî û Îsraîl û Tirkiyeyê bû. Lê niha çawa çêbû û hê jî em li ser teştê bûn me dît carekî Kak Nêçîr li Bexdayê ye. Û Kak Nêçîr li Bexdayê ser Ser milê Muqteda Sedr maç kir. Ev li nava kultura ereban de tê çi watayê her kes dizane. Piştî wê nûçe jî hatin aşkirakirin, herikîn, behra nûçeyan herikîn. Gotin ku General ji Kak Mesûd re xwastiye û gef lê xwarine ku ew li îtîfaqa Muqteda Sadr û Helbûsî vekişî. Ew ne tenê bes e, ew gerek Muqteda Sadr jî ji wê îtîfaqê peşîman bikin û herî kêm Divê kartekî wî sor li hemberî Nûrî El Malîkî, Serokwezîrên Iraqê ya berê nebe ku bi kesekî nêzî Îranê tê naskirin. Heta vê derê tiştekî pir normal e ji bo ku me dî yanî piştî Saddam hejmûngiraya dewletan li ser Iraqê berdewam hebûye û heye Tirkiye dibe, Îran dibe, Siûdiye dibe an jî Amerîka û Îsraîl jî bi avayekî nerasterast dibe. Lê Tiştê ku mirov têşîne bi rastî jî çend sal beriya niha heta duh jî kesên ku digotin kako referandom xelet e, siyaseta we bi Bexdayê re siyasetekî ne rast e û ne tendurist e. Hûn ji bo berjewendiya çend welatên Sunnî, ji bo berjewendiya Tirkiyeyê, ji bo berjewendiya Îsraîlê li bi Bexdayê re şerekî gereksiz dikin, şerekî bêwata dikin, şerekî bêmana dikin ku zererê xwe ji bo gelê Kurd heye, zererê xwe ji bo pêşeroja gelê Kurd heye. Yanî her kes dizane, her kes zanîbû li siyaseta navnetewî rêkê nade dewletekî kurdî ava bibe û we jî tu caran behsa dewletekî kurdî nekiriye. Dema referandomê de ji bo ku hûn ji nakokiyê we şexsî bi Malîkî re pişt re Heyder Ebadî re hebû we referandom xist nav devê xwe. Û ji bo ku hûn hinek dosyeyan veşêrin, bi taybetî jî dosyeya dizî û gendelî û qepatkirina parlemanê û arîkariya bi DAIŞ'ê û firotina neftê qaçax bi DAIŞ'ê re ji bo ku hûn van dosyana hemî qepat bikin we referandûm kir. Û kesê ku ji bo ji we re digot we hemî kirin caşê Îranê. We Duran Kalkan jî kir caşê Îranê. Her ronakbîrekî her beşekî Kurdistanê ku rexneyekî wisa li we kiribe, we kiriye jinê şîeyan û jinê elewiyan û jinê îraniyan û jinê pasdaran û caşîxe û her tişt we navê bazarî û bê mana û bê exlaq nema hûn lê nexin. Ê niha û ew ew ji çi, îro ji çi? Yanî siyaseta wan a her tim li ser ne tenê yanî li ser berjewendiya li ser bingeha berjewendiya malbatekî di heman demê de siyasetekî kar û karvedan e. Yanî aliyek ku li gorî wan nebe dikin dijminê xwe û gerek kurd jî hemî guhdarî wan bikin, li gorî wan bimeşin. Li gorî wan li medyayan de weşanan bikin û her kesekî rexne jî kir dikin caşê Îranê. Û bi rastî jî di wê derê de encam wergirtine. Yanî nimûne ji we re bênim. Zimanê wan ku li referandûmê bi kar ê anîn, zimanê medyayên dinê ê ku muxalîfê PDK'ê jî bûn, yê Bakur jî, yê Rojava jî ne kêmî wê bû. Yanî televîzyonek me nedît, medyayek ku me nedît ku bi avayekî rasta rast bi cesaret li hemberî wan derkeve û bêje siyaseta we xelet e, referandûma we xelet e. Dijminatiya wê Bexdayê ne rast e. Firotina neftê û talankirina neftê bi Erdogan re ne rast e. Hûn dikarin ew neft du qat û sê qat pere jê qazanc bikin li berjewendiya gelê Kurd de lê bi Bexdayê re. Kesekî deng jê dernehat. Û dema referandomê jî de her kes wek wan li meseleya Kerkûkê û Kerkûk hat dagîrkirin û xiyanet hat kirin û filan û bêwan dikir. Û niha jî, niha jî hûn lê binerin. Zara keçikekî kurdê me yî Rojhilat e, ked û emek daye ji bo zimanê kurdî û niha jî bi avayekî hatiye hukimdayîn ku gerek em her kes li ser li ser wî bên deng, dengê xwe bilind bikin, ew li şûnekî Lê ji bo ku li xweşiya PDK'ê diçe dibe rojev. Hemî rewşenbîrên Bakur û Rojava û ya Kurdên Îranê û ya Kurdê Ewropayê û Amerîkayê tev digerên. Lê gelek zara hene niha di hepsê PDK'ê de, du sal e di hepsê de ne. Tenê sûcê wan ew e ku gotine hûn çima mûçeyên karmendan li wextê xwe nadin. Ji bo navê îhtîmala xwe xwenîşandanek an jî du xwenîşandanên aştî bi bê tundûtîjî kiribin û ew bi navê terorê û xirakirina asayîşa welat hatine mehkûmkirin niha li hepsê ne û kes newêrî wan mehkeme bike. Îran mehkeme kir, Îran bi aşkera mehkeme kir. Ew newêrin mehkeme jî bikin. Ji ber ku destê wan de nîne. Gelo ew rûnakbîrên Bakur û Rojava û televîzyonê wan yê ku qaşo dijî PDK'ê ne û welatparêz in, navê wan jî hûn dizanin? Bawer nakim hûn bizanin. We qet bîstiye? We nebîstiye jî. Yanî loma bi rastî jî gerek di warê hizrî de xelk şiyar bibe. Ne li gorî mêjiyên PDK û xîtabeta netewperestî ya nasyonalîst hereket bike. Ew xîtabeta vala ya netewperestî ya nasyonalîst ferqek ferqekî xwe bi xîtabeta Beşar el Esed û Dewlet Baxçelî û Erdogan re nîne yanî bi navê kurdîtiyê. Eynî xîtabeta di dawiyê de jî tenê sextekarî heye. Ez bawer im we ji min fam kir. Silav û rêz.